Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Ramazan ewelê wê rahmeta, nîvê wê mağfireta û dehê dawî jî azadkirina ji agirê cehnemê ya. Vêje ev rojî çawa li mêj li me ferz bûye, zekat li me ferz bûye, hec li me ferz bûye, ev rojî jî li me ferz bûye. Însanekî ku sağlıqlî bê, bedena wî saxlem bê, gereke vê rojiyê çi bike, bigirê. Wextê ku negirê, ew însan gunehkar dibê. Çawa li mêj qeza wê heye, rojî jî gereke bê qezakirin. Wextê însanek uzrê wî tune bê û vê rojiyê negirê, piştî rojiyê gereke rojiya xwe qeza bike û hem jî gunehkar jî bûye, ema mecbûr e wê rojiya xwe qeza bike. Îca di vê vîdeoya xwe de ez dixwazim behsa wa însanê ku uzrê wa heye, nikarin rojî bigirin, eceba fidya wa çi ye, kefaretê wa çi ye, ez dixwazim behsa vê meselê bikim. Wextê însanek îxtiyar bê, 70 sal kiriye, 80 sal kiriye, 90 sal kiriye, bedena wî zeîf bûye, hişê wî nemaye, quweta wî nemaye û nema karê rojî bigire. Ew însan wê çi ke? Wê fidya xwe dê. Yani îmkana ku careke dî ciwan bibe û wê rojiya xwe qeza bike çi ku nemaye. Îxtiyarekî artıq nigekî wî di tirbê de ye, wê ji vê dünyayê bar ke, ema Xwedê Eze we Celle hê emir daye de û bedena wî jî rehetsiz e, quwetsiz e, nikare rojî bigire, wê çi ke, wê ji ber her rojekê wê kefaretê dê. Wê çawa kefaretê dê? Li gorî mezhebê Şafiî ji bo her rojekê wê kîlokek genim dê. Ji bo her rojekê wê kîlokek genim dê. Wextê ku bê wela ez nikarim genim bidim, li gorî mezhebê Henîfî jî wê fitrekê dê. Yani çawa fitrekek 70 milyona, fidye jî 70 milyona. Wê 70 milyon ji bo her rojekê wê dê. Mesela 29 roja, wê çikê rojek jî fitra wî ya 30 roj. 29 roj, wê fitra xwe jî dê 30 fitra çêdibe, yani 29 kefaret û yek jê jî fitra ev bû 30 di hefteyê de 2100 weraqet ke. Wê 2100 weraqeyî li feqîr û miskîna li muhtaca wê bela ke. Yani 29 heb fidye û fitreke ji wê dê 30 heb 2100 weraqet ke. Ew însanê îxtiyar wê wê fidyeyê dê û dûv re rehet jî bibe nema wê rojiyê digire. Çima? Çünkü artık îmkana ku rehet bibe tune ya. Û însanekî ku nexweş bê, mesela kronik hastalığa wî heye, şekerê wî zehf zêde ye, ya mesela böbrekê wî xerabûne dikeve diyalîzê veya qalb hastalığı pê re heye, yani herhangî hastalığeke ku nikaribe rojî bigire. Erê yaşê wî ciwan e, ama hastalık kewilo pê re heye ku ne mümkün e rojiyê bigire. Ew însan wê çikê wê dîsa fidya xwe dê. Fidya wî çiqas e, weke vêga me got, kîlokek genim e. Li gorî mezhebê Şafiî wê kîlokek genim dê ji ber her rojekê 29 rojin 29 kîlo genim. Û 2 kîlo nîv jî fitra wî ya, tikê çiqas, tikê 31 kîlo û nîv wê toplamda çikê wê genim dê. Ama ku bê wela ez nikarim genim bidim, ez ê pera dim, ew jî eynî şekîlde wê 29 ro fidya xwe di 70 milyonî de wê dê û 70 milyon jî fitra wî ya, wê çikê 2100 weraqa wê, hem fidya xwe û hem fitra xwe tev de wê dê feqîr û muhtac e. Ama însanekî dî nexweş e, gênc e, Vêga nexweş e, nikare rojî bigire, emeliyat bûye veya mesela nexweşîke wî geçicî heye. Ema mehke dî, du mehe dî, saleke dî em zanin ku wê rehet bê. Ew însan di meha Remezanê de rojî nagire û gunehkar jî nabe. Çima? Çimkû nexweş e. Piştî ku rehet bû, wê çikê wê wê rojiya xwe qeza ke, kefare jê re nîne, sadece wê di meha Remezanê de çikê wê fitra xwe dê. Wê fitra xwe dê, wê wê rojiya xwe jî dûv re qeza ke. Demek ê ku fîdyê didin kî ne, îxtiyarê ku nikare rojî bigire û nexweşê ku kronîk hastalıxiya wî daîmî heye, yanî îhtîmala ku wê rehet bê Tine ya, evana wê çi kin? Wê fidya xwe din, rojî nagirin. Rojî nagirin, wê fidya xwe din, fidya wa jî li gorî mezhebê Şafiî kîlo genim e û li gorî Henîfiya jî mîqdarê fitrekê ya. Yanî li ba Henîfiya fitre û fidye eynî ya. Fitre 70 milyon e, fidye jî 70 milyon e. Li cem Şafiiya, li gorî mezhebê Şafiî fidye çaryeka fitrê ya. Çaryeka fitrê ya. Ê du kîlo û 400 gram, du kîlo û 400 gram fitre ya, ê çaryeka wê dike 600 gram. Em jî dibê çi? Em bê kîlokekê bidin da tam saxlam bê, çunku dibê hûn ê kulmekê din. Yanî kulmek genim hûn ê din, ew kulm li gorî kulmeke normal ku destê însanekî, alima gotiye 600 gram, 700 gram kîlokek dikeve destê însan de. Wextê însan kîlokekê bidê, saxlem çêdibe. Saxlem ji bo ku çêbibe em dê kîlokekê bidin. Wê kîlokekê dê û dûv re wê rojiya xwe jî çi nake, qeza nake, çunku kronîk haste ye, îmkana ku rehet bibe tune ye. Û ji xeynî wê jî mesela pîrekeke bi hemle. Wextê doktor jê re bêjin bê wela ku tu rojî bigirê wê zerer gihê bedena te. Tê zererê jê bînê çunkî tu bi hemle yî, ew pîrek jî wê rojiya xwe xwê, wê dûv re wê rojiya xwe qeza kê, kefaret nadê. Ema ku jê re bêjin ku bê wela ku tu rojî bigirê ji bebeka te re zererlî ya, wê bebeka te zererê bînê, gereke ew pîrek dîsa bifitirê, lê belê ji bo her rojekê gereke dîsa kîlokek genim bidê. Kîlokek genim veya pere olarak 70 milyon li gorî mezhebê Henîfî gereke bidê û wê dûv re jî wê rojiya xwe qeza kê. Eynî şekil de pîreka ku zaroka xwe şîr didê. Eger doktor bêjin bê wela tê zererê jê bînê, wê vücuda te zererê jê bînê, wê şîrê te kesilmîş bê mesela, wî çaxî ew pîrek wê dîsa wê fitirê, kefaretê nadê. Ema ku bê wela got zaroka xwe mesela şîr bidê, wê şîrê wê kêm bê, ew bebek wê zererê bînê, ew pîrek dîsa karê bifitirê, wê dûv re wê rojiya xwe qeza kê û gereke ji bo her rojekê kîlokek genim veya pere olarak jî 70 milyon fidye bidê. Yanî pîreka bi hemle û pîreka ku zaroka xwe şîr didê. Eger amaç zaroka wa bê, wê rojiya xwe xwin û wê fidya xwe kîlokek genim veya 70 milyon pere din û wê dûv re wê rojiya xwe jî qeza kin. Ema ku amaç bedena wa bê, bedena wa zerer bibînê, wî çaxî wê rojiya xwe xwin û wê dûv re rojiya xwe qeza kin, fidyê jî nadin. Di rojiyê de en fidya mezin çi ye? Ew însanê ku di neqebêna fecrê û mexrebê de, yanî wextê ku bi rojî ne, wextê zilamek bi pîreka xwe re têkeve cinsel ilişkiyê bi rojî, ew însan cezayê wî zehf mezin e. Cezayê wî çi ye? Gereke çi bike? Gereke kolekî azad bike. Ê di vê esrê de kole tune ne, gereke du meha ser hevdî rojî bigirê. Yanî piştî Remezan xilas bû, gereke du meha ser hevdî rojî bigirê. Mesela diyelim kî 39 roja rojî girt, roja dî rojî negirt, careke dî dibê bîr. Wê ji bîrê başlamişkê heta 60 rojî gereke çi bike ser hevdî rojî bigirê û rojek jî qeza wî ya, gereke rojeke jî qeza bike, ev dike 61 roj. Ama diyelim ki yaşê wî îxtiyar e, mesela nikare rojî bigire, bedena wî ji rojiyê re ne uygun e veya mesela kronîk nexweşî kewî heye, dîsa jî rojî digire mesela, ama nikare di meha ser hevdî rojî bigire, wî çaxî gereka 60 heb însan yanî 60 heb însan kulmek genim bidê we, yanî 60 kîlo genim gereka kefaret bidê wa însana. Yanî 60 kîlo genim bidê veya mesela gobêzê li gorî Henîfiya jî dim 60 heb fidye gereka bidê heta ku ji wî îşî xilas bibe. Îcar ji ber wilo di Remezanê de gereka însan çi bike? Hefza xwe ji cinsel îlîşkiyê bike. Wextê ku cinsel îlîşkiyê bike ew însan yanî hem gunehkar dibe hem jî cezayê wî mezin e. Yanî gereka kolekî azad bike veya di meha rojî bigire û rojek jî qeza 61 rojî gereka rojî bigire. Bêje gelê Musulmana yanî Xwedê Eze we Celle qolaylixê jekî re dixwaze. Zorlixê ji însana re naxwaze. Gelek însanê me hene, dîndar in, ehlê Xwedê ne, 50 salî, 60 salî rojî girtine, 70 salî rojî girtine. Mesela vêga nexweşî kewa çêbûye, kronîk hastalık kewa çêbûye, îxtiyar bûne, nema karin rojî bigirin. Wextê mesela Remezan tê hêstira dibarênin, dibe ew ez hatime vî emrî min rojekê rojiya xwe nexwariye, piştî vê saetê vicdanê min teemûl nake, ez ê çawa vê rojiyê xwim. Tê mezênê xwe zorlamîş kir, rojî girt, bayilmîş bû, nexweş ket, wî avêt neqistexanê. Yanî ê gol vê vîdeoya me dihsênê, em ji wan rica dikin wextê gerçekten nikaribin rojî bigirin. Wextê ku mesela nexweşiya we îlerî duzeyde bê, yanî ji wan re ti guneh tune. Xwedê Eze we Celle ji însana re rehetî çêkiriye. Xwedê Eze we Celle bi ebdê xwe zanê, bi niyeta ebdê xwe zanê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe innemel a'malu binniyati. Yanî emel gora niyeta na. Wextê niyeta te girtin bê û tu nikaribê bigirê, Xwedê Eze we Celle ji te re îmkan çêkiriye. Dev ji nexweşiyê berde, wextê însanek herê seferê. Bê wela ez ê çime mesela memleketekî dûr, wextê 90 kîlometre mesafe hebê û ew însan di paşîvê de beriya fecrê, beriya li mêja sibehê derketibê rê, ti nexweşiya wî jî tune bê, karê bifitirê wê dûv re wê rojiya xwe qeza kê. Gunehek jî ser tune, çimkû Xwedê Eze we Celle di Qur'anê de dibe wextê ku hûn nexweş bin ya hûn herne seferekê, hûn karin çi bikin? Hûn rojiya xwe bixwin. Xwedê Eze we Celle vê ruxsetê didê. Ema yekî bedena wî saxlem bê herê seferê jî go bigire çêtir e. Çimkû xêra meha Remezanê yanî hed û hesabê wê tune ye. Çimkû xêra wê zehf e. Ema Xwedê Eze we Celle dibê eger quweta te tune bê, goreva te çi ye tê fitra xwe tê fidya xwe dê. Yanî wextê te nexweş bê tê fidya xwe dê. Wextê te fidya xwe da û amaca te jî girtin bû ema tu nikarê bigirê. Nexweşiya te heye. Yanî wextê însan zererê bidê bedena xwe jî ew însan gunehkar dibê. Însanek vêga herê dinanê xwe yî saxlem hilkê heram e. Çima? Çimkû bedena me jî destê me de emanet e. Yekî sehabî hate ba pêxemberê me got ya Resûlallah got ez dixwazim rojî bigirim. Pêxemberê me aleyhisselam got duşem bû pêşemba rojî bigire. Got ne ji min re hindik e. Ê got temam got rojekê bigire û rojekê jî bifitire. Got ne ev jî ji min re hindik e. Ê gotê çawa kê? Got ez ê tevî girim. Ez ê sal wext girim. Pêxemberê me got en rojiya xêr rojiya Dawid aleyhisselam e, wî jî rojekê dixwar, rojekê jî difitirî. Wextê got tu yuklenmişî bedena xwe bibê ta ro rojî bigire tê zeîf kevê. Îje dibe ew sehabî wextê îxtiyar bûye gotiye xwezîn biya pêxemberê me kirbana. Hêya şêm gênce jî ema quweta min nema, ez nema karim rojiyê bigirim, min zû bedena xwe çurutmîş kir. Îje bedena me jî destê me te de emanet e. Wextê însanek îxtiyar bû rojî negirt, ew gêncatî wextê ku ew rojiya ku havînî girtiye, ew rojiya di zorlixiyê de girtiye, tengayiyê de girtiye. Wê Xwedê Eze we Celle wê rojiyê di îxtiyariyê de jê re qebûl kê. Di îxtiyariyê de ew rojê ku negirt, roja qiyametê wê Xwedê Eze we Celle wê bêt gihayî meha Remezanê û te nikarîbû rojî bigirê, te fidya xwe jî da, bê ez ê ji te re wê rojiyê qebûl kim. Çima? Çunku niyeta te çi bû? Niyeta te girtin bû. Pêxemberê me aleyhîsselam ji sehabiyê xwe re wextê diçine sewaşê dibêjê dibê hinek li Medînê hene dilê wa bi me ve ya, ev xêra ku hûn qizinc dikin ew jî wê xêrê qizinc dikin. Çima? Çunkî wa jî dixwest werê herbê, wa jî dixwest werê cîhadê, ema ozurlî ye, di nigê wî de ozurlî ye, seqetî heye, ozurlî ye, di çavê wî de heye ya di mesela bedena wî de heye nikarê werê seferê. Yanî nikare were sewaşê, ema Xwedê Eze we Celle çi dike? Wî emelê wî dîsa jê qebûl dike. Dilê wî de heye, ema Xwedê ew îmkan nedaye da. Bêje însanê nexweş jî wextê ku nexweş ketin û nikaribin rojî bigirin, ne ku yanî mazeretekê sunmîşkê bê wela ez nexweş im ez nikarim bigirim. Gerek e tu nikaribê gerçekten tu nikaribê bigirê. Nexweşiya te ji rojiya te re engel bê, wî çaxî Xwedê Eze we Celle wê xêra te bi xêra însanê ku rojî digirin wê bi wê xêrê qebûl kê û zanibe ku Xwedê Eze we Celle ji te razî ye. Xwedê Eze we Celle zatenî ew nexweşî daye te, bi wê nexweşiyê te îmtîhan dikê, ew nexweşî bi xwe jî barek e. Yanî çawa vêga rojî bareke Xwedê li me kiriye ka eceba ebdê min wê girin nagirin, li mêj bareke Xwedê Ezewecele li me ferz kiriye ka wê ebdê min kin nakin, ya Xwedê Ezewecele zengînî daye de wî îmtîhan kiriye ka eceba wê zekata Xwedê nadê, ya mesa perî çêbûne wê çi heca xwe kê nakê, çawa Xwedê Ezewecele sorumluluk xistiye stûyê însana de. Ew însan wextê ku nikaribê bigirê, Xwedê Ezewecele wê sorumlulixê ser dirakê, zaten sorumlulixa wî nexweşiya wî ya. Di musîbetê de me got çi, gerek e hûn sebir bikin. Yanî ew nexweşî jî bi xwe sebir jê re lazim a. Yanî mesela însanek wextê nexweş bê û heme bê ay ay ay, demekî sebir nakê. Ema wextê însanekî nexweş bê Allah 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 Allah, Ha Xwedê Eze we Celle wê bê meys ebdê min dibê Allah Allah Allah. Wextê tu nexweş be dibê ya Rabbî ya Rabbî Xwedê wê bê we ebdê min bê ya Rabbî ya Rabbî. Vêje însan mesela tu nikarê rojî bigirê ema zimanê te saxlem e raje tizbiyê xwe mesela 99 cara bê Subhanallah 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 Ya Rabbî tu munezzehî Ya Rabbî şerîk û ortaxê te nînin. Ya Rebî tu paqij î. Elhemdulillah. Ya Rebî hemd ji te re bê. Ya Rebî wesfê mezin ji te re bin. Allahu Ekber. Bê ya Rebî tu çiqa tu mezin î. Çi bike tesbîhata bikişêne. Bêje bê La îlahe îllallah. Muhammedun Resulullah. Bikişêne tesbîhkî bikişêne. Bêje bê La hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Bikişêne. Yanî wextê ku tu nikaribê rojî bigirê zikrê Xwedê bike. Yanî însanekî bê Subhanallah û Elhemdulillah Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bê xêra wa yemle'u ma beyne semai wel ard. Mezî asîman çiqa bilind e Xwedê eze we celle xêra neqebêne erd û ezman a xêr û mukafat dê te ji bo ku tu dibê Subhanallah. Je yanî çi bike? Zikrê Xwedê bike. Zimanê te bere zakir bê zikrê Xwedê bike. Wextê te zikir kir Xwedê Eze we Celle wê wî zikrê te qebûl kê. Yanî xwe boş neberde. Tu nikarê rojî bigirê li mêja xwe zêde bike. Tu nikarê rojî bigirê xêr û xêratê xwe zêde bike. Yanî di vê mehê de tiştê qenc bike, tiştê baş bike, wê Xwedê Eze we Celle wê rojiya te jî ji te qebûl kê, wê xêrê te jî ji te qebûl kê, wê fitariya te jî ji te qebûl kê ji bo gotina xweşî, yanî ber xwe nekeve û zulmîş nebe, wê Xwedê Eze we Celle li gorî niyeta te wê mukafata te dê te. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.